Droja dawî ya Festîvala Orkêşa Müzik û Stranên Gelan de endamê desteya hevserokatî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk Aldar Xelîl axivî û peyamên girîng dan. Aldar Xelîl bi bîrxist tevî hemû êrîşan jî wan dest ji nasname û çanda xwe bernedane. êrîşên pir giran sergelê me çêbû lê nasnama xwe, çanda xwe, zimanê xwe, hebûna xwe parast. Yek ji sebebên wê ew bû gê hunera wê xurt bû. Ev festîval jî îsbata wê ye. Îdîbalî rêxistinkerî huner dema bixwaz nasnama gelekî biparêze çok qeysî dikare xwedî bandor be, dikare şoreşekê temsîl bike. Ser vê esasî hemû kesên ku ket dan taybet slavên taybet ji bo YPG YPJ gine ji wan ba ev aramî çêne bû festîval pêkine da û ji bo tebayî ketkar û xebatkarên û komîta amadekar ji bo